گوندی دەرکەتن پێشیا هێزن ئەولەکاریێ ji bo ku rê nedin ji navbirina dar û daristanên herêma wan. Eva roja çarê ya çalakvanên jîngehparêz digel gundiyan li vê herêma Başûrê Rojavayê Tirkiyeyê li hembervekirina rêka di nav daristanan re ji bo berfirehkirina çalên kumirê xwepêşandan û nerazîbûnan dikin. Ben doğayı seviyorum. Ez ji xwezayê hez dikim, ji erdê pir hez dikim. Heta dema ku em bimirin jî, wê ax me veşêre, ne erdê çîmentokirî. Beriyek rawestandina di nêvbera çalakvan û gundiyan digel polîsan de tund bû. Hat ragihandin ku polîsan 14 kes girtine û çend birîndar veguhastine nexweşxana. Gundî dibêjin hikûmet darên wan dibirin, baxçên wan yên zeytûna wêran dikin û agir berdidin herêma wan ji bo durustkirina navendên kehrebê. Yaklaşık 60 bin dönüme yakın Em behsa coğrafyaya erdekê dikin ku di 40 salên borî de bi qasî 6000 donum kanza tê derxistin û sê navendên hêza germiyê yên kujer li herêmê hene bi teknolojiya qirêj û kevnar. Niha komir ji bo biguerxistina hemû elektrîkê tê bikaranîn. Gün gelecek. Li sala 2020 Wezareta Daristanan ya Tirkiye rêda kampanyeka enerjiyê ji bo berfirehkirina çalên kumirê di 780 hektarên erdê devera Akbilen de. Lê gundiyan gilî kir û ji dadgehê xwest birîna daran ragire. En son 3. keşif ve Me biriya red kir ku ji pisporê nenazkirî û necihê baweriye bû lê dadgehê guh neda daxwazên me. Vê carê jî di mijdara 2022 de û bi pêşniyaza vê komîtê ragirtina birîna daristanan hate betalkirin. Çalakvan dibêjin bi vî rengî daristanên herêmê dê bi yekcarî werin ji navbirin. Dexîlê Şemo, Dengê Amerîka.